Bavê Adil yek ji penaberên Kobanê ye ku ji ber rewşa xwe ya saxlemiyê di şerê DAIŞ'ê de yek ji xelkên dawî bû ku ji Kobanê derket. Êş û zehmetiya ku di derbederiya xwe de dît, hişt ku çav û gurçikên wî pûç bibin. Û ez jî di wî halî de me û parizî nema û dermanê min nema, tiştek nema. Rabû çavekî min berê didî, rabû şebekê lê xist, çavê dî jî çû. Yanî kok şev reş bû. Em çûne kampê, ba'dî şeş riyan ku çadir dane min. Û herkî çû werimî, û herkî çû werimî. Ez çûme tixtoran got gurçik e. Çûme misteşfê, xestexanê Kobanê got gurçik e, resan tê vegerê Tirkiyê. Niha Adil û birayê xwe yê piçûk barê malbateke ji 14 endaman pêk tê hildigirin. Piştî ku bavê wî û hevjîna wî jî tevlî wan bûn. Adil karê kolandina bîra dikir, lê xeraza wan ango hefare hate girtin û karê wan qedexe bû û vê yekê rewşa wan xirab kir. Ji ber ku di ser vê rewşê de ew hefteyê sê caran gurçikê bavê xwe dişiwê. Niha karê me rawestandine. Ev teqrîben salek heşt deh meng bûye hemlakî tund tund derdikeve ew cihazê me musadere dike. Bi qerar bi emrê wezîr bi emrê encûmanê wezîran qerar hatê ew cihazê me musadere bike. Her dezgah û her dezge jî ê ê Kurdê Kobanê ne. Hemû ê Kurdê Kobanê ne. Her yek jî heqê xwe teqrîben sê defter, sê defter nîv, du defter in. Malbat beriya niha di navbera Kobanê û Kurdistanê de hatibû dabeşkirin. Lê niha hemû li gel bûkên malê tevlî hev bûne û vê yekê rewşa wan pir zehmet kiriye. Her ku çû me dî xarab bû, her ku çû me dî xarab bû yanî kesî li me binêrê tune bû, xercî tune bû, pere tune me hewş bigirtana. Û kurik em hoy ne vê derkê. Em hoy ne vê derê ji ma me ecar e û şixul tune û înî sê cara em dişûn heqî dermîn dikirin, heqî makînê didin û te'bane rû wê rûyê xerabtir dibe yanî û hez dike vegere warê xwe, hez dike hez dike here heriya xwe, xanê xwe. Mana bavê Adil li Kurdistanê tenê ji bo şuştina gurçikan e. Lewma ew hêvî dike ku hikûmeta Herêma Kurdistanê alî Kobanê bike di warê tenduristî de. Û ez serokî me ez kir bibînim û ez dixwazim ku ez herme Kobanê, ez welatê xwe hez dikim, ez ji herrê xwe hez dikim, ez cihazan li Kobanê dixwazim. Penaberî bi xwe derdek e û dema ku mirovê penaber nexweş be yekcar ew penaberî dibe derd û bela. Rengîn Şerro, Rûdaw, Hewlêr.